Gelek spasê Xwedayê me careke din wek her car wek ev daxwaziya te ey Xwedayê min ku te di qapiya vekê ey Xwedayê min ku her însan dengê dengê te bibîse. Her însan ya Xwedan nameyên te bibîse. Daxwaziya te fêm bikin. Te nas bikin. Werin te ji xwe re xilaskar bistînin. Bela navê te pîroz be ya Xwedan ku te îro jî fersend da me em werin têkevin hebûna te de ey Xwedan. Dengê te em bibîsin. Daxwaziya te ji bo jiyana xwe em fêm bikin. Emrê te ji bo jiyana xwe em fêm bikin ey Xwedan. Çimkî daxwaziya me ye jî em emrên te bi cî bînin. Çimkî em ji te hez dikin ey Xwedan. Bila navê te pîroz be îro wek her car ey Xwedan. Navê te pîroz bimîne li her derê navê te bilind bibe li her derê tu bê naskirin ey Xwedan Îsa Mesîh. Emîn. Halelûya. Ez ê ayetna ji Încîla Morqos bixwînim beşa heşta. Di van ayeta de ji 34an ez ê bixwînim. Xudan Îsa Mesîh li vê derê van gotinan dibêje. Hingê Îsa elalet yanî cumûa û şagirtên xwe gazî kir, gazî van xwe kirin û ji wan re got, Eger yek bixwaze, bala xwe bidin gotinê ê ku Mesîh dibêje. Eger yek bixwaze, Li pey min bê, bila xwe înkar bike. Rahêje xaça xwe û li pey min bê. Çimkî kî ku bixwaze jiyana xwe xilas bike, ew ê wê winda bike. Yê dixwazê jiyana xwe xilas bike, ew ê jiyana xwe winda bike. Temam dikê dibêjê. Çimkî kî ku bixwaze jiyana xwe xilas bike, ew ê wê winda bike, lê kî ku jiyana xwe di ber min de û di ber mizgîniyê de winda bike, ew ê wê xilas bike. Tiştekî cuda yê hevdu. Temam dike, Mesîh temam dike û dibêje, Mirovek çi dikarê bi dest xwe xîne an jî dibê mirovek hemû dinyayê bi dest xwe bixe jî lê jiyana xwe winda bike ew çi feydê dike? Careke bi rengekî dî dibêje dibê ma mirov çi dikarê di ber jiyana xwe de bide? Ku mirov dinyayê tevî bi dest xwe bixîne lê jiyana xwe winda bike ew çi feydê dike? Û dibê ku ma mirov ku çi qasî kedê bide û çi qasî li xwe zor bike, ma ew însan çi dikarê di ber xwe de tiştekî bide? Tiştekî nikare bide. Xudan Mesîh di van ayetê ê ku me vir de me xwendin, di van ayeta de em pê dihesin ku Mesîh gotinî nayên fêmkirin dibêje. Em pê dihesin ku Mesîh tiştna dibêje ji bo me tiştekî zehmet e. Çawa yanî gerek ez jiyana xwe di ber Mesîh de û di ber mizgîniyê de ez bidim? Çawa yanî gereke ez gereke ez negerim ku ez ez dewlemend bim? Ez negerim ino ez tiştî bi dest xwe xînim. Çima yanî gerek ez wilo nekim? Çima gerek ez jiyana xwe winda bikim? Çima? An jî çawa gerek ez jiyana xwe bi dest xwe xînim da ku ez jiyana xwe xilas bikim? Tiştên tên gotin di riya va ayetê hanê de tiştê ji bo me ne gelekî tên fêmkirin. Di ayeta 35a de û 36an de careke din ez ê va ayeta dibêjim dibê çimkî kî ku bixwaze jiyana xwe xilas bike ew ê wê winda bike. Yê dixwaze jiyana xwe xilas bike ew ê wê winda bike. Çi temam dike dibêje? Dibe lê kî ku jiyana xwe di ber min û mizgîniyê de winda bike, ew ê jiyana xwe xilas bike. Çawa ye ev gotina hanê? Tiştî zehmet tê de heye. Tiştekî nayê fêhmkirin ji bo me tê de heye. Li vê derê Mesîh dixwaze ji me re bide xuyakirin qanûna jiyana rastî. Mesîh dixwaze wê qanûnê ji me re bide xuyakirin. Ew ew ê ku dixwazin jiyana xwe xilas bikin, winda dikin. Yê dixwazin jiyana xwe di ber Mesîh û mizgîniyê de winda bikin, ew jiyana xwe xilas dikin. Xweda Mesîh dixwaze qanûna jiyana rastî. Ji me re dênê pêşiya me. Ji me re dênê pêşiya me da ku em bibînin, em fêm bikin û em wê ji xwe re bistînin. Em di vir de dibînin Mesîh vê qanûnê ji me re tê tê xuyakirin û dixwaze em biryara pîroz, biryara dirust, biryara seh em ji xwe re bistînin. Dixwaze em wê biryara pîroz ji bo jiyana xwe bistînin. Mesîh ji me re dide xuyakirin ku du rê hene mirov tê de dimeşin. Rêya ewil mirov ê ku tê de dimeşin wan mirovan biryar ji xwe re biriye ku ew ê jiyana xwe bi dest xwe xelas bikin. Biryar bine ku ew ê xwe bi xwe şa bikin. Biryar birine ku gerek ew xwe têr bikin, jiyana xwe têr bikin. Van mirova ê ku di vê riyê de dimeşin ji xwe re ev biryar birine. Dema ku em li van mirova, em li jiyana wan dinerin, em li dawiya jiyana wan dinerin an jî tiştê ku di jiyana wan de çêdibe ku em lê dinerin em çi dibînin? Em dibînin ku dawiya an jî bera jiyana wan ku wan jiyana xwe ji dest xwe xistiye, jiyana xwe helak kirine, jiyana xwe jiyana wan maye bêqîmet. Ti mana jiyana wa nemaye. Şahiya rastî di jiyana wa de nemaye. Şahî heye lê ew şahiya a ku ji derve tînin. Lê şahî ji hundir derdikeve. Şahî biryareke ji hundirê te derdikeve. Wan mirova li ev mirov li wê şahiyê digerin û ew wê şahiyê ji xwe re çêdikin. Lê ew şahiya hanê demeke kurt dimîne. Namîne war e. Şahiya ku ji hundirê te derkeve dema ku tu biryarê bistînî ku tu şa bimînî, ew şahî dimînî. Dema ku jiyana te di nav destê Xudanê rastî de bê, ew şahiya di dilê te dikeve, ew şahî yê bimînî. Ji ber ku Mesîh soz daye, ne wek dinya didê ez didim wan. Soz daye ew aştiyê bidê te. Soz daye aştiya ku bidê te ne wek ku dinya didê. Tiştê ku Mesîh yê têkê jiyana te de, dinya nikare wan tişta têkê jiyana te de. Û tiştê ku Mesîh bide te, ew tiştê ê ku dimînin, ew xelas nabin, winda nabin. Tiştê Mesîh ku didê, tiştê ku Xweda didê, ew tiştê hanê yê bimînin û bimînin. Dawiya jiyana van mirovan helak e, dawiya jiyana wan windabûn e, dawiya jiyana wan tarî ye, jiyana xwe ji dest xwe xistin e, qîmet di jiyana wan de nemaye, şahiya rastî di jiyana wan de nîn, tune ye, namîne. Mirovnî ku di wê riyê de, ew mirovê ku di wê riyê de dimeşin, mirovnî ku winda bûne di di piraniya lezzeta dinyayê de. Winda bûne di nav bingehên dinyayê de ew bingehên dijminatiya Xweda dike. Di nav wan de winda bûne. Ev mirovê ku di wê rê de dimeşin ji ava şor vexwarine û madem ji ava şor vedixwin nexwe helbet yê tî bibin, yê dîse tî bibin û tîbûna wan ji berê yê zêdetir bibe. Her ku ji wê ava şor vedixwin tîbûna wan zêdetir dibe û zêdetir dibe. Van mirovan ev biryar dan ku di vê riyê de bimeşin. Her tiştê ê ku tê de dikin bi biryara xwe dikin, bi qerara xwe dikin. Ji ber vê yeka hanê tu dibînî ku jiyana wan timî bi şûn de vedigerê. Timî tî ne, timî tî ne. Tiyê para ne, tiyê şahiyê ne, tiyê xerabiyê ne, tiyê ku ji nefsa xwe re tişta bikin. Hemû tiştê ê ku dixwestin bikin, kirin. Û tiyê wê man tiyê wê man tî ji bo van tiştê hanê têr nabin. Tîbûna wan qut nabê. Tîbûna wan qut nabê ji ber ku ji ava şor vedixwin. Di nav piraniya lezzeta dinyayê de winda bûne tê de. Di nav wê piraniyê de winda bûne. Ji ber vê yekê helbet netîceyê çi bê? Yê berê jiyanê çi bê? Ne serkeftin lê binkeftin yanî li feşel. Yê binkeftin yê berê jiyana wa bê. Guneh yê timî li ber çavê wa bê. Guneh yê timî di jiyana wa de bê. Bindestî, tamsarî di jiyana wa de ji jiyana wan qut nabê. Ev yê berê jiyana wa yê dawî bê. Û di jiyana xwe de jî ne tenê ê dawî, di hundirê jiyana xwe de, di rojane de, di rojê xwe de ew ê van tiştê hanê bibînin. Çima? Ev riya ku tê de dimeşin, ev tiştê hanê tê de ne. Û wan biryar daye, qerar daye ew ê di wê riyê de bimeşin. Madem biryara wa ye û ketin wê riyê de, helbet. Yê van biçînin. Yê yê rakin. Yê ji wê riya hanê vana rakin. Riya didiyan a ku Mesîh ji me re li ser dibêje, ew riya hanê mirovê ku tê de dimeşin Mesîh li ser wan dibêje dibê, dibê yê ku, dibê lê yê ku jiyana xwe di ber min û mizgîniyê de winda bike ew wê xelas dike. Ev mirovê ku di vê riyê de dimeşin, ev in ew ê ku Mesîh li ser wa dibêje, Jiyana xwe kirine nav destê min de. Jiyana xwe, nefsa xwe dane min. Nefsa xwe dane min. Jiyana xwe kirine nav destê min de. Hemû tiştê xwe firotine û dane min. Firotine min. Jiyana xwe, fikrê xwe, dilê xwe, tiştê ê ku pê karin bikin, hemû tiştê xwe firotine min. Mesîh vê li ser wa dibêje, Yê ku jiyana xwe di ber min û mizgîniyê de helak bike, ew wê xilas dike. Yanî dixwaze ji me re bêje ew ê ku ez biryar dane, ya Xudan ez jiyana xwe didim te. Dikim dikim nav destê te de. Ez jiyana xwe didim te bera jiyana min a te bê. Hemû tiştê li ba min ez difiroşim te, ez ez didim te. Ez bê pere didim te, bê berdêl didim te ji ber ku esasen ê te ne. Ew ê ê ku nefsa xwe bi temametî heya dawiyê dane Xudan Îsa Mesîh e. Bi vî rengî ew jiyana xwe winda nake, ji ber ku Mesîh dibêje bi vî awayî, bi vê riyê, bi vî şeklê hanê ew jiyana xwe xelas dike. Bi vî şeklê jiyana xwe xelas dike. Mesîh dibêje yê ku jiyana xwe di ber min û mizgîniyê de didin, helak dikin, ew wê xilas dikin. Yanî ê ku jiyana xwe, nefsa xwe dane Xweda. Dane Xwedan, ya Xwedan jiyana min ji bo te ye. Madem te Xweda me, madem te hat, tu bû beden, tu mirî û roja siya ji nav miriya re bûyî, te xwe ji bo min ev tiştê hanê te çêkir, ji bo min te xwe can feda kir, nexwe ya Xwedan ez jî jiyana xwe didim te. Te Xweda me, ez jî jiyana xwe didim te. Ez hemû tiştê xwe didim te. Madem te jiyan, te, te, te canê xwe da min, ez jî hemû tiştê xwe didim te. Ez di ez di jiyana xwe û hemû tiştên di di jiyana xwe de ez dikim ê te. Mesîh dibêje bi vî awayî ev mirovê hanê jiyana xwe xelas dike. Û û careke din dubare dike di ayeta 36an de dibê çimkî ma feyda wî însanî çi ye ew ê ku jiyanê tevî bi dest xwe xîne lê nefsa xwe winda bike. Dinya tev bibe ê wî, dinya tev bi pozbilindiya wê, bi lezzeta wê, bi xerabiya tê de, bi bi hemû şerê tê de bibe ê te. Ma feyda te çi ye? Ma çi di dinyayê de, çi çi tiştekî qenc di dinyayê de maye? Bingehên dinyayê, mebde'ê dinyayê bingehnî xerab in. Ma tê ji xwe re bibe. Îro kî ji me diçê ciyekî ku ji xwe re fêkînî bibe. Ji bo zarokê xwe fêkînî bibe. Kesek wê fêkiya xerabe re nake, nake dûr de ji zarokê xwe re nabe. Xweda vê jî dibêje divê ma tê çi feydê bike ji vê dinya a ku tev jî xerab bûye. Ma tê çi feydekê ku tev bibe ê te. Ti ana di ber dikanekê re derbas bibe û xwediyê dikanê ji te re bêje dibê were vê sendoqa fêkî ji xwe re bibe, bere tev ê te be. Ma tu karê ji xwe re bêjê min tiştek qezenc kir got bibînê ew fêkiyê tê de tev xerabe ye. Tu tiştekî feyde nake. Tê bavêjî. Xweda dibêje dibê ev dinya bi bingehên xwe, bi lezzetên xwe, bi hemû tiştên tê de xerabe ye. Jiyanek fasil e. Tê çi feyde bikê heger te xwe winda kir û te dinya tev ji xwe re qezenc kir. Bû ê te. Tu feyda te tune ye. Tu feydê tê de nabînî. Di wir de tu şahiya xwe winda dikî. Di wir de ew ronahiya di hundirê te de tu winda dikî. Têkiliya di navbera te û Xwedê de te winda kir. Feyda wê çi ye? Heger bi milyonan bibê ê te, te bi milyonan ji xwe re te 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 bi dest xwe xist û dawî tu mir. Te ew milyon hişt. Feyda te çi ye? Got te jiyana xwe tev derbas kir, tenê te para didê hev. Tema te tenê tu para didê hev. Û dawî jî tu mir û te ew pere bi xwe re nebir. Û te nefsa xwe winda kir, te nefsa xwe ji dest xwe xist. Te feyde te çi feyde kir? Te tiştek feyde nekir. Feyde çi ye? Ku te wan tiştê nerastî ji xwe re qezenc bikî, dest xwe xî û tiştê rastî te winda kir. Te jiyana derew bi dest xwe xist û jiyana rastî ji dest te çû. Te çi feyde kir? Mesîh vê qanûnê didê pêşiya me da ku em îro wê biryarê bidin. Îro wê dawetê dişînin ji min û te re Xudan Îsa Mesîh ku em wê biryara pîroz em ji xwe re bistînin. Biryareke pîroz, biryareke rastî, biryareke ku jiyana me biguherîne. Mesîh vê dawetê didê me ku em vê biryarê ji xwe re bistînin. Di Îşe'ya 53 ayeta şeşan de dibêje dibê em tev wek mîhan me rê şaş kir, me rêyê xwe winda, me rêya xwe winda kir. Me teva, me teva biryarên şaş me ji xwe re jî, me jiyana xwe re birin. Me tevan tiştên neqenc ji bo jiyana xwe me ji xwe re birin. Me em tev me rê winda kir, me rê şaş kir. Me tevan rê şaş kir. Lê Xudan Mesîh bi mirin û vejîna xwe wî ji me re rêka vegerandinê ku em rê rêka ku em tê em jê bifikirin Mesîh ji me re çêkir. Mesîh Mesîh bi mirin û vejîna xwe rêya ku em tê de bifikirin ji me re ji me re çêkir. Em dikarin îro em bifikirin ba Xudan. Em dikarin bi biryarên xwe bifikirin. Em dikarin bi biryarên xwe vegerin. Em vegerin û gunehên xwe em rakin û em bi xaçê ve bikin, bi xaça Mesîh ve bikin. Û em jê re bêjin ya Xudan wayê em dixwazin em li te vegerin. Em dixwazin ya Xudan wê biryarê ji xwe re bistînin. Em dixwazin ya Xudan ku jiyana xwe bi te re derbas bikin. Em jiyana xwe bidin te. Em nefsa xwe heya dawiyê ya Xudan em bidin te. Wek ku te jiyana xwe da me, em ê jî jiyana xwe bidin te. Em ê jî hemû tiştê li ba xwe em ê bidine te ya Xudan. Di wê demê de tu ne tenê Mesîh tu ji xwe re bi dest xwe dixînî. Tu ne tenê têkiliya bi Mesîh re bi dest xwe dixînî, lê belê tu nefsa xwe jî tu bi dest xwe dixînî. Tu wê eleqeta di navbera xwe û Xwedê de tu bi dest xwe dixînî, tu diribihî. Û dema ku tu wê eleqetê te vedigerînî, tê tê bibê hezkiriyê Xweda. Û dema tu bibê hezkiriyê Xweda, ji Xweda ve hezkirî bê, tê jî ji Xweda hez bikê. Û dema tu ji Xwedê hez bikê, tê ji dinyayê hez bikê. Û dema tu ji dinyayê hez bikê, tê ji mirovan hez bikê. Û dema tu ji mirovan hez bikê, te daxwaziya Xweda bi cî anî. Ji ber ku Xwedan ji mirovan teva hez dikê û Xwedan xwe ji bo wan canfida kir. Ti bi vî rengê hane îcar ti jiyana xwe bi dest xwe dixînî. Îro dikarî wê biryarê bistînî. Dikarî wê biryara pîroz, wê biryara durist, wê biryara seh ji xwe re tu bistînî. Îro firseta te ye. Îro firset heye. Îro ew dem heye. Hê dikarî. Hîn dem xelas nebûye. Hîn wext xelas nebûye. Hîn deqa dawî di jiyana te de hîn nehatiye. Heya ana tu dikarî tu wê biryarê bistînî. û tu jiyana xwe bi dest xwe bixînî. Gelek rê winda kirin, gelek rê şaş kirin, gelek ew biryara rast ji bo jiyana xwe nestandin. Lê îro tu, tu dikarî ji ber ku îro tu li vê derê yî û îro Xwedan vê dawetê didê te û tu bi qulaqê xwe dibîsê ku Xwedan ban te dike, were vegere, were wê biryarê bistîne, were da ku tu jiyana xwe, tu nefsa xwe, tu wê têkiliya bi min re tu ji xwe re tu bi dest xwe xînî. Û te jiyana rastî ji xwe re bibînî. Îro tu dikarî wê biryarê tu bistînî wek biryara ku lawê windabûyî ku ji xwe re stan, lawê lawê ku winda bû, ewê ku got bavê xwe got ka got ka heseta min ji wirte ji wirseta xwe bide min, heseta min bide min, ez dixwazim dûrî te jiyana xwe derbas bikim. Bala xwe bidin vî lawî çi kir. Vî lawê hanê got bavê xwe, Ez xêra te ji xwe re dixwazim û ez ê xêra te ji jiyana xwe re xerc bikim dûrî te. Yanî ez ê dûrî te bi xêra te bieyşim. Ew biryar ji xwe re bir. Çû dûr ket. Çû derên dûr. Di di lezeta dinyayê de, di daxwaziyên xwe de, di şehwetên xwe de perê xwe tev xerc kir û di dawiyê de Di cariyê te hişyarbûnê de fî lehzet yeqeza. Di wê cariyê de, di wê lehza hanê de dema ku hişyar bû fêm kir ku wî biryarek şaş ji xwe re biriye. Û di wê derê de got, Ez ê vegerim herim ba bavê xwe. Ez vegerim herim ba bavê xwe biryara ku min bir biryarek şaş bû. Û di wê di wê lehza hanê de dema ku hişyar bû wî qerar da, biryar da ku Biryarek rast ji bo jiyana xwe bistînî. Biryarek pîroz ji bo jiyana xwe bistînê û got, Ez rabim bifikirim. Ez rabim vegerim ba bavê xwe. Û dema ku vegeriya, dît ku bavê wî li benda wî ye. Îro tu jî karê wê biryarê bistînî. Tu karê wê biryarê bistînî ku tu li bavê xwe vegerî û tu bi bavê xwe re jiyana xwe derbas bikî. Wek vî lawê hanê ê ku winda bûbû. Vegeriya û bi bavê xwe re jiyana xwe dixwest ku derbas bikî. Got bavê xwe, Ez dixwazim ji xêra te bieyşim bi te re, ne dûrî te. Ne xêra te bistînim û herim dûrî te. Ez dixwazim xêra ku tu dikê jiyana min de bi te re ez heyata xwe derbas bikim. Bi te re, ne dûrî te. Di vê deqa hanê de, di riya vê nameyê de Xweda dixwaze ku îro tu biryarek pîroz ji xwe re bistînî. Tu biryareke dirust ji xwe re bistînî. Tu jiyana xwe bi dest xwe xînî. Tu nefsa xwe heya bi dawiyê tu bidê Mesîh. Tu ji bo wî jiyana xwe derbas bikî. Wek ku wî jiyana xwe da te, tu jî îro jiyana xwe tu bi dest xwe xînî û tu ji bo Mesîh heyata xwe derbas bikî. Wek ku ew dibêje, Yê ku jiyana xwe di ber min û mizgîniyê de winda bikî, ew wê xilas dikî. Yanî dixwazî dîsa ji te re bêjê, ew ê ku jiyana xwe bi temametî bide min, ew ê ku jiyana xwe bi temametî bikê nav destê min de, ew ê ku nefsa xwe heya bi dawiyê dide min û bi û bi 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 rêka mizgîniyê derbas dike heyata xwe, ew heyata xwe xilas dike, bi dest xwe dixîne. Heyata xwe winda nake, yê heyata xwe bi dest xwe xîne. Mesîh dixwaze tu vê biryarê îro bistînî. Dibe ku tu bawermend bê jî, lê te rêk dûr, te tu ketî rêke dûr de, tu dûrî Xweda ketî. Û dibe î dibe heya aniha jî te hîn baweriya xwe bi Mesîh neaniya. Mesîh dibêje te dibê wê biryarê bistîne. Were vegere ba bavê xwe. Jiyana xwe bi min re derbas bike. Jiyana xwe bide min, ez ê jiyana te xelas bikim. Kesek nikare jiyana xwe dûrî Xweda xilas bike ji ber ku ew xilaskar e. Kesek xeyrî wî xilaskar tune ye. Îsa ew xilaskar e. Îsa dibêje dibê ez im rê, ez im jiyan û ez im rastî. Ez im rê, rastî û jiyan. Mesîh dibêje dûrî Mesîh, xeyrî Mesîh rê, rastî, jiyan tune ye. Ji ber vê yekê wer bift li ba wî. Têke nav destê wî de jiyana xwe. Wê biryarê bistîne. Û ev biryar biryareke zehmet e. Biryareke her însan nikare bistîne. Ku her însan karî bestandibana îro yê mirov tev jî wobana şagirtên Xweda Îsa Mesîh e. Lê ji ber ku ev biryar biryareke zehmet e. Çima zehmet e? Ji ber ku berî tu wê biryarê bistînê tê bi dê û bavê xwe bifikirê, tê bi xwişk û birayê xwe bifikirê, tê bi tê bi eşîra xwe bifikirê, tê bi cîranê xwe bifikirê, tê bi jina xwe bifikirê, bi zarokên xwe bifikirê, tê bi teva bifikirê, tê bifikirê ma yê milet çi li ser min bêjê, vî dînê xwe winda kir, vî heyata xwe winda kir, vî ev ev aqil ji serê wî çûye. Yê milet her tiştî li ser te bêje. Lê tu raja gotina Xwedê û rûna navbera xwe û Xwedê de ya Xwedan tu çi dixwazî? Îro Xwedan vê dawetê ji te re dişînê. Rê li pêşiya te ne, du rê hene. Rêya ewil tê tê de biryarê bistînê, tê xwe xelas bikê, tê bi lezetê dinyayê, bi fikr û mebde'ê dinyayê tê heyata xwe derbas bikê. Rêya di duyan tê heyaya xwe, tê nefsa xwe heya bi dawiyê tê teslîmê Mesîh bikê. Li wê derê jiyan helak bû û li vê derê jiyan xelas bû. Îcar tu karê ji xwe re wê biryarê bistînî. Qirar ê te ye, biryar ê te ye, di nav destê te de ye. Nehêle kesek biryara dawiya te di ber te de bistîne. Nehêle kesek kesek qerara heyata te yê ebedî ji ber te bistîne. Kesek nakeve tirba te de. Û kesek ji ber te ve li ber Xweda nasekinê muhasebe nabe. Sibeyê her kes muhasebê li ser nefsa xwe bike. Kesek nabêje te, kesek nabêje Xwedan li ber nasekinê û nabêje ya Xwedan li vî mirovî bibore, min wî menع kir ku baweriya xwe bi Mesîh bîne. Min wî menع kir. Kesek wilo nabêje. Her kes yê ji nefs ji ber nefsa xwe de muhasebê bibe. Madem kesek di ber te de muhasebe nabe, anha çima tu biryara xwe bi nefsa xwe nas dikî? Dem a te ye, firset a te ye. Amîn. Halelûya. Em bi hev re ji piya bisekinin, spasiya Xwedayê xwe bikin. Bavê me hêja, navê te pîroz dikin. Xwedayê me yê pîroz, em te bilind dikin ey Xweda. Gelek gelek spas li Xwedayê me ji bo nameya te, ji bo gotina te, ji bo pîrozbahiya te. Ji bo ya Xwedan her careke ku te tiştekî nû didê me, ya Xwedan fêmdariyeke nû dike jiyana me de. Her carekê ya Xwedan em em dikevin hebûna te de te dawetekî nû didê me ya Xwedan ku em bi te re bin. Car bi car tu wê daweta xwe nû dikî ya Xwedan, werin ba min. Ya hemû kesê westiyayî bargiran, werin ba min, ez ê rehesiyê we dim. Car bi car ya Xwedan tu vê dawetê nû dikî ku em werin ba te. Jiyana xwe yî xeraba, jiyana xwe yî ku ji dest me çûye, em têkin, em bidin te. Tiştê me ku xera bûn, tiştê me ku şikestin, tiştê me ê ku man bê qîmet, em bidin te. Û em wê jiyana rastî, jiyana bi qîmet ji ba te bistînin hey Xuda. Em navê te bilind dikin. Xwedakî hêja ye, Xwedakî ku wek te tune ne. Ez xwişk û birayên xwe tava dikim nav destê te de. Ez dua dikim ya Xudan ew mirovê ku heya aniha ew biryar nestandiye ew biryara pîroz, ew biryara durist Hîn heya anha nestandiye Xudan em wê dikim ji kûrahiya dil de ey Xwedayê min ku ew mirovê hanê îro wê biryarê bi te re bistîne ya Xudan ku werê jiyana xwe nefsa xwe heya bi dawiyê ya Xudan bi te re derbas bike. Jiyana xwe bi temametî bide te ya Xudan hemû tiştên li ba xwe bide te. Hêkê nav destê te de xwe radestî te bike ya Xudan. Jiyana wî a te bê, bibê a te û ew bibê layê te, ew bibê qîza te hey Xwedayê min. Bi navê Xwedan Îsa Mesîh. Ez ji kurahiya dil de vê duayê dikim hey Xwedan, ku îro her mirovekî vê nameyê dibîsê ya Xwedan ku wê biryarê bistînê, bibê lawê te, bibê qîza te, bibê şagirtê te, bibê ya Xwedan ew mirovê ê ku jiyana wî ji bo te ye, ji bo mizgîniya te bela bike, ji bo navê te pîroz bike, ji bo navê te bilind bike hey Xwedan Îsa Mesîh. Te pîroz dikin, te bilind dikin hey Xudan, çimkî te her tim dengê duayê zarokê xwe dibîsî û dipêk tînî. Bila rûmet û hurmet ji te re be hey Xudan Îsa Mesîh, ji aniha heya dawiya dinyayê. Nemeta Xudan Îsa, hezkirina Bavê me Ezman û beşdariya Ruhê Pîroz bi me hemî ya re bê û di jiyana me de bidomîne. Gelê Xudan tev dibêjî, Amîn.